li ber tîşkên tavê û di bilindtirîn pileyên germayê de. Ev hewlatî çaverê ji vanê xwe ne bo pişkinîna çavan ji bo bi destveînana muleta şofêriyê. Li vî cihî her heftiyê carekê li roja çarşembê bi dehan hewlatî mamelên xwe tîne vî bingehî da ku çavên wan bihêne pişkinînkirin. Lê mana wan li ber germa tavê û rêveneçûna mamelên wan ew bêzar kirîne. Şembê bi tenê ye jî ez heftiyê hemiyê bes rojek ye. Wê heftiyê ji dê vêrê 200 çi 300 400 neferê li vêrê heta saet 12 ye dewam. Ev vê gavê baş e hînê li vêrê cemaetê dikirîn jor ve. Heke wek dî xwedê li ber vê tavê heta saet 12 xwedê nîvek şona nisaxit bin feqîra. Lê seh sal em hikmî dikin hewara xwedê nê dibêjin qanîna nîzama qawî çê Ewropa bigire. Niza çî qanîna Ewropa ne. Ev hemî qanîna Elmanî ye. Kurdistanê de hemî tiştê bên qanîn û qewanînê Ewropa. Bes em tên daîre qanîna çi Ewropa. Walla we billa we tala em li ber vê tavê fetisîn. Yê yekşembî jî teslîm kirî gotî saet neh were. Yê duşembî jî teslîm kirî gotî saet neh were. Heme hemî saet neh biro û dewam jî saet 12 rot bitin. Çend ne meşon meşon ew muşkîla wan e. Herin bo çarşemb xwe bêt. Bor bike ku ne ot em nekirin ji wir ve. Xwedê wekîl em li ber wê tovê bin. Boş bî rehmet ey bo bite hin hotin em kirin ji wir ve. Em meşandin. Xwedê me emel nebî em evrûke meşabûn. Piştî geştina me bo vî bingehî, ekser mamelên hewlatiyan bi rêve birin û hemî birine jûr û rêgirî li me kirin rûmal bikîn. Lê li dawiyê razî bîn rûmala xwe bikîn û li vî bingehî jî komeka arîşa hebîn û wan jî gazindên xwe kirin. Eger hat û bikine du roj dê gelek baş bin. Nisbetî me yê teleb kirî jî bikin du roj, nekirîne du roj ennehu dibêjin dixtorê çava li Zaxo du ne. Bes du dixtor me yê teyîn. Ev di sê cara me teleb kirin vêca em gotin heker em hes dikin heker di sê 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 çar dixtorê diyê çava bêne Zaxo em dişên bikine du roj. Ev di sê cara me teleb kir me gotê dibêjin du dixtor in du dixtor pê re nakin. Rêveberê Saxlemiya Zaxo diyar kirin ku ew çenda me dîvçûn serkirî ya rast e, lê wan çi şiyanên çareseriyê nînin, çimkî pêtiviya wan bi nûjdare ye, heta ku bişên di hefteyê de du rojan bi başî pişkinîna çavan bikin. Me çendîn car agedariya Rêveberiya Giştî Saxlemiya Dihokê yê kirî debarey kêmasiya nûjdarê çave bi axiftin û wilkombîna jî û bi nivîsarê fermî jî Me daxaz kiriye. Emen bedaxewe bi xwe nojdarêt çava jimarêt wan heta il Dihokê jî yêt kêm in. Ji ber kêmasiya nojdar il seranserî parêzgeha Dihokê em neşên il Zaxo heftiyê du roja pişkinînê çava encam bidin. Bertengiya avahiyê bingehê pişkîna çavan û nebûna nûjdaran, rêgirin berdem bi başî birêveçûna mamelên hawlatiya û hawlatî jî dibêjin ta kengî ew bibine qurbanî kêmasiyên hikûmetê û dixwazin çareyek li vî bingehê bête kirin û her çi nebidin li heftiyê du rojan pişkinîn bihêne kirin. Re'et Omer, Kurdsat News, Zaxo.